bajarê Kobanê ye li Rojavayê Kurdistanê. Mihemed bi hesret li benda termê kurê xwe ye ku heta niha winda ye. Mesûdê kurê wî bi belemekê kevin tevî 25 koçberên din xwestin bigihin Ewropa. 17 însan lê siwar bûne, sefîneyek çûk bûye. Wergo wavêya çend kîlometr çi ye dîsa têlefonê kirine şofêr vegeriyayê gotê hinek rikava dîn têke. Heft heşteka dînê ya cezorî kirinê kiye li wê yekê sefîne pir giran bû teqle bûye. Û li wir de ixbarê me jê qut bû. Çi to bû çi to nebû nizanim. Gê eriqbûn çûn yek jê filitiye di du go jê filitiyane. Yekî Cezayîrî yek jî kurê Betê kurê kurê Betê ji Kobanê ye. Ewa jî Seîd Beyan derxistiye çi derxistiye him ewa isqat kirin derxistin. Ê din jî gê ereq bûbûn çûn. Qisê Mêshûd wanî bû. Di pêncê vê mehê de belemeke masîgiriyê bi 26 koçber ve li nêzîkî peravên Cezayirê niqum bû û tenê du koçber hatin rizgarkirin. Li gorî zanyariyan 17 koçberên ku canê xwe ji dest dane ji Rojavayê Kurdistanê ne. Sebîhe jî welatiyeke din ya Kobanê ye. Dilşewitî û bêçare li benda vegerandina termê birayê xwe ye. Wê hemû rêkar temam kirine bo bikarê termê birayê xwe vegerîne û li warê bav û kalan veşêre. Ê vêra 18 ji Kobanê ne. Yekî çûk filetî ye, ew jî ji Kobanê ye. Ê din jî îcraat gî me qedandin, ez bi xwe çûme Heleb, min îcraatê birayê xwe qedandin û min ji wan re hewl ji kir ji Heleb. Ela saz ku wê zû va umra bimeşê, ino zû bi Kobanê gîne. Am heta niha jî li hêvê ne hîn tiştek tune. Termên qurbaniyên ji Rojavayê Kurdistanê hîn di nexweşxaneya Sîdî Glas ya Cezayîrê de ne. Di nav de jin û zarok jî hene.